Mirina fîzîkî û hêviya herheyî. Gava yekî ku pewariya xwe bi Xudan Îsa Mesîh aniye bimre, divê em sersaxiyê bi xurtî bikin ji ber ew bi Mesîh re ye. Ev beş Dirêjkirina çêroka li Azir e û ew prensîbek e ku bi prensîba ku me berê gotiye re têkildar e. Ku bi sernavê hêviya me ya herheyî ye, wekî mirovên ku Îsa Mesîh wekî xilaskarê xwe yê kesane pejirandine, pêdivî ye ku em bi mirina laşî bi baweriyeke bêkêmasî rû bi rû bimînin ku jiyana me ya herheyî heye. Me ji referanseke zêdetir ku vê yekê di tevahiya Încîla Yuhenne de piştrast dike, nirxand, Werin em herin ser prensîbeke nuh girêdayî bi sersaxitiya ku em di Mesîh de girtiye dema ku me yekî xwe winda dikin. Û ya ku bi Leazir re çêbûye ev e, çimkî hevalê Meryem û Merta û Leazir bi mirina wî pir xemgîn bû. Îsa vê yekê wekî derfetek pir xweş bi kar tîne, da ku vê prensîbê hînî wan bike, Gava yek ji hezkiriyên me dimre, bi rastî jiyana wan ê herheyî heye. Em çêrokê didomînin û li vir me sernavê hest û dilovaniya Îsa danî. Em çêrokê bixwînin û diyaloga wî bi Meryemê re bibînin. Wê bi Mertayê re peyivî û jê re piştrast kir ku Ew vejîn û jiyan e. Ew ê piştrast kir ku ew kurê Xwedê ye, lê niha ew dixwaze bi Meryemê re bipeyive. Diyaloga bi Merta û Meryemê re beşek girîng e ku Yuhenne di mizgîniya xwe de tomar kiriye. Di diyaloga bi Meryemê re em hest û dilovaniya Îsa dibînin, Meryem dema ku ew hate cihê ku Îsa lê bû û ew dît, em nizanin ev der Ta li ku ye? Ji ber ku ew di rê de bû û ew hîn negihîştibû mala Meryemê û Merta. Û Meryem çû dîtina wî, Yuhenne diyar dike û dibêje, Xwe çeh kir ber lingên wî û jê re got, Ez benî, ger tu li vir ba bira yê min nedimir. Wê dizanîbû ku bêguman ku wî nexweş çêkirine û dibe ku wê bi xwe jî hin caran dîtibe û dibe jî wê hin caran li ser bihîstibe. Lê em bala xwe didin tiştê ku tê, gava Îsa dît ew digirî û cihûyên ku bi wê re hatibîn digiriyan, ew bi giyanî aciz bû û tengav bû. Peyvên pir girîng û xwedî wateyeke kûr bûn, ji ber ku Ew dibêje wan didan û dengdan dikirin ev beşek ji çandê ye. Lê van hestên wan li hember Leazir jî hebûn. Gava ku ew dibêje ku aciz bû, ev peyvek xwedî wateyeke mezin e dibe ku mîna ku wî ji hundirê ve dest bi gotina ah kir. Ji ber ku ew pir dilgiran bû û paşê dibêje ew aciz bû. Ew peyvek hinekî sivik e, mîna ku ew hêdî digiriya û paşê ew dibêje we kir ku derê? Wan jê re got ez benî were û binêr. Ewna çûn ser gorê Lê hingê em dibînin ku çi qewimî, Îsa giriya. Di vir de em kanin hest û ajîtasyona wî bibînin, ji ber ku gava wî êş û çi bi mirovan re çêdibe demê ku bi ramana mirina hezkiriyek xwe re rû bi rû dimîne û gelek ji wan li ser jiyana herheyî û çi bi mirovan re gava ku Dimirin çêdibe tiştekî nizanin. Dît û da girî. Bi nermî giriya. Cihûyan got, Binêre ku wan çawa jê hez dikir. Ew hevoka hêja hesta dilovaniya Îsa nîşan dide. Piştî wê çi bû? Em ê kerametê an ayeta heftemîn ku Yuhenne tomar kiriye bibînin da ku Em bawer bikin wan kevir li cihê ku mirî tê de danîne nerakirin û Îsa çavên xwe bi jor ve hil dan û got, Bavo ez te sipas dikim ku tu min bihîst û ez dizanim ku tu hergav li min guhdarî. dike. Lê min ji vê alaletê re got, da ku ewna bawer bikin te ez şandime, zêdetir caran kê di Încîlê Yuhenne de em bi vê têgihîna baweriyê re rû bi rû dimînin. Yuhenne di mizgîniya xwe de ev peyva derdorî 90 carî bi kar aniye û ev jî bi armanca ji nivîsandina wî ji Încîla xwe re ve girêdayî ye. Gava ku ev tişt got, bi dengekî bilind qiriya, Lêazir, derkeve! Bêguman ew dîmenek ecêb bû. Ew sivik digiriya û ji nişkava wî bi dengekî bilind bi vagotinên qêrîn kir. Mîna wî ku dixwast bi hemûyan bide bihîstin, lê Azir derkeve. Werin em mirovên ku vê rewşê dibînin xeyal bikin, mirî derket. Em nizanin çiqas li ber Xweda heya ku li Azir ji gorê bi derket. Lê bêguman Ew dîmenek pir bihêz bû. Yê mirî dest û lingên wî bi sewdelis girêdayî û rûyê wî jî bi destmalekê ve pêçayî derket derva. Îsa ji wan re got, Wî vekin û bihêlin bila here. Yek ji mucîzeyên herî girîng ên ku ji hêla Yuhenne ve hatî tomarkirin û ev mucîzeyên heftemîn e ku ew tomar dike, werin em bi çend mucîzeyên ku ji dest çûne vekolîn da ku rêza mijarê di mêjiyê xwe de bidomînin. Çima Yuhenne Încîlnivîsî ger em heya dawiyê biçin, Yuhenne 23 31, Û gelek ayetên din ên ku Îsa li pêşê şagirtên xwe çêkirine di vê pirtûkê de nehatine nivîsandin. Mebesta wî di Încîla Yuhenne de ev hatina nivîsandin heft kerametên tomarkirî ji bo ku hûn bawer bikin ku Îsa Ew e Mesîhê, Mesîh Kurê Xwedê ye. Û bi baweriyê bi navê wî jiyan, jiyan we hebe. Û li vir ew ê bi. Û li wir Mesîh Kurê Xwedê ye û bi baweriyê bi navê wî jiyana we hebe. Û li vir ew ê bi lez û serdema ku Yuhenna hilbijart ku ew bihat Taybatî van kerametan di Încîla xwe de tomar bike. Bisekinin, armanca wî jê hebû. Gava ku Îsa ava kir şerab, av kir şerab, wî hêza wê ya taybetî nîşan da çimkî ew şeraba herî baş bû. Gava Îsa kurê xulamê padşeh sax kir, wî ji dûr ve hêza xwe nîşan da. Çimkî Îsa li Qana bû û Kur li Kefernehûmê bû. Çaxê Îsa li hewzûya Beytuş Hesda nexweş sax kir, wî bi demê re hêza xwe nîşan da. Çimkî ev mirov 38 sal bû nexweş bû. Gava ku Îsa 5000 kes têr kir, wî hêza xwe ya hejmarî nîşan da. Çimkî wî nan û masî zêde kir û 12 selekên ji ên şikestî tijî rakirin. Gava ku Îsa li ser avê meşiya û bahoz bêdeng kir, wî hêz û desthilatdariya xwe li ser xwezayê nîşan da. Gava ku Îsa kurê ji zilamekî ve kûr sax kir, wî hêza desthilatdariya xwe li ser çarenûsa mirovan nîşan da û ew di tengaviyê de bi ser ket û karê Xwedê da xuyakirin, dema ku Lêazir ji mirinê rakir, hêz û desthilatdariya xwe li ser mirin û mirina bedenî ve giyanî nîşan da. Kerametin bi hêz xuya dikin ku Îsa Mesîh peyva xemilandiye û hatiye nav me. Yuhenne got ku me rûmeta wî wekî rûmetê yekê bi tenê bi nav dîtiye. Bi vegera li prensîbê li pêş me pirsa ji bo raman kirin û bikaranînê derdikeve holê. Hûn şahidiya kesane ya Polos û hînkirinên wî çawa piştrast dikin ku gava bawermendik dimre, ew rasterast diçe ku bi Mesîh re be? Çaxê Pawlos li li Romê girt girtî bû, wî ji Fîlîpiyan re nivîsî û got, Ez dixwazim biçim û bi Mesîh re bim. Ew pir çêtir. Lê mayîna di bedenê de ji bo xatirê wê we bêtir pêwîst e. Bi gotinek din, Pawlos digot, Eger ez li ez li vê di girtgehê de bimirim, eger min jiyana xwe ji dest da, ez ê biçim û bi Mesîh re bijîm. Bi gotinek din, ez di gorê de ranazim heya Mesîh carekî din were û ez ê bi Mesîh re bim. Di demekî dîtir de, piştî vê yekî gava ku wî ji kurantiya re nifisan, wî hevokek wisa nifisî lê bi berferehtir careke din ev hêviya kesane a girêdayî bi prensîba jiyana herheyî ve Pawlos Ku ew e ku di mirinê de em ê bi Mesîh re bin, Pawlos va gotinan nivisî, Loma em her gava her gav bawer in û dizanin ku em rûniştevan in di bedenê de. Vê hevokê bifikirin, Ez tenê hebînik giyanî me ku di hundirê laş de dijî, dema ku hûn li min dinêrin, hûn min di rewşa min a rastîn de nabînin. Ji ber ku rewşa min ê rastînî can û nefesek e, rewşek e ne madî ye. Lê ez di vê bedenê de yekbûyî me û ez bi we re wek laş, giyan û ruh dixebitim. Lê di mirinê de veqetînek Ê çê bibe, veqetînek mucîze ye, Pawlos gotinên xwe berdewam dike, Dema ku em di bedenê de rûniştevan in, em ji Xudan dûr in. Xwedayê niha bi me re ye, lê em ne di hebîna wî ya ezmanî de ne. Heya ku em di vê bedenê de ne, Em ji Xudan dûr in, ji ber ku em bi baweriyê dimeşin, ne bi dîtinê. Em pê bawer in û bêtir kêfxweş in ku ji bedenê dûr bibin û em bi Xwedê cihê xwe bigirin, em jî dixwazin çi em niştêcih bin çi xerîb bin ji wî razî bin. Pawlos dibêje, Bêguman Hîn kir ku dûrbûna ji bedenê tê wataya ku em bi Xwedê re ne. Bawermend hene ku bawer dikin ku giyan radizê heya ku Mesîh were û ew li Azir wekî ravekirina vê ramanê bi kar tîne û gava ew mir ew di xew de bû, Piştî çar rojan Îsa jiyana wî lê vegerand, lê eger em li tevayî ya pirtûka pîroz binêrin, em ê bigihêjinin we encamê ku wî li Azir bi awayekî mucîzeyî xwedayî ne nebir cih û warê xwe yê ezmanî. Lê demekê di gorê de ma ma ji bo ku Îsa wî bizivirînê û jiyana wî jî lê vegerine û eger Xwedê dikare miriyan rake, bêguman ew dikare tiştê ku di doza li Azer de kir, bike. Tevahiya pirtûka me hîn dike û erêkirinê pir hêja yên vê prensîbê dide me, gava yek ji hezkiriyên me yê ku baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh anîne bimire, divê ku em bi xurtî sersaxiyê bikin ji ber ku ew bi Mesîh re ye.